Kula derde. Dest kuştum danim el berdem. Keçi rüzge jorge sana binem ve Kur'an ve sanu dinem her Azrail dibinem روژه خوشیش خنا بینیم کشیدین رو به نهبیناته کلو درده دست کشتم دانی مل برده هگوت بیجیش دم برده مره خوش اشبی حالی مره خوش اشبی حالی هگوت بیجیش دم برده مره خوش اشبی حالی مره خوش اشبی حالی. Ser zamana Ahiş derdine zanaya Vaz kuştum danim ser zamana Heger روز گز یارا خونه بینیم و قرآن و سارو دینیم پیشش ریال بر خود بینیم هجر روز گز دوستا خونه بینیم و قرآن و سارو دینیم هر روزک خوشی عشق نبینیم. افستران دیاری تایبەتی سەف خاتری و باشخانم برێز فاتح بیلندی ئەف داخوازیەی بی مشوێرە دیاری کردی ئەستران. تەماشەوانن هێژا ئەم گیشتن وەک بێژن مژارا xwe îro mijara me bi taybetî me got em ê dîroka Silopya çand û huner û wêje û edebiyat û xwarin û vexwarin em ê van biaxivin lê ez va nêzîkê du sal ez bername çê dikim wek careyeke mîne ku stûdya me wisa dixemile tabii bi çanda xwe bi dîroka xwe bi wek bêjin bi cilûbergê xwe ava xwe çiyayê xwe dereka gelekî dîrokî ye botan bajarê me wek bêjin welatê me lê bajaroka Silopya ku gelek xerîb e dema ku mere têya derbas dibe mere diçe Herêma Kurdistana Iraqê mere diya derbas dibe wek bajarokeka sarmaj mervara xuya dike ji ber ku mere diçe xerîbiyê her wiha welatên xerîbiyê ji xwe zehmet in lê îro em ê dilê we germ bikin ew kesên ku Silopyê bi çavekî dinê em ê bi çavekî dinê li Silopyê binêrin ew kesên ku Silopya derbas bin tenê wan zikaka dibînin çewrê dibînin lê bêka di nav axa Silopya da bêka çi dewlemendî hene bêka dîroka wê çiqas dewlemend e em ê van yekan biaxivin ca îro çar mêvanê min ji hev rengîntir hatine her çar jî xwe zaf xweşik kirine sipehî kirine û hatine. Canizam ez ji kîja dest pê bikim ez ciyê piçûka ciyê mezina dest pê bikim ku ji piçûka dest pê bikim ez ê ji xwe dest pê bikim. Ay, ay. Mêvanê min yekemê ew e ku ew jî siyasetmedar e her wiha min bernameyê de jî behs kir dildarê Silopya ye yani xebate xizmetek hebe serêşanek hebe serî wî jî dêşê di nav zikaka kolanê Silopya de hûn gelek cara belkî hemwelatiyên Silopyayê bibînin ew jî Fatih Bîlen e. Hêjeyê tu bi xêr hatî. Xwedê xêr hatî. Tu baş rehetî inşallah. Çawa tu baş be. Mala te ava be. Dîtina te ez gelekî baş im. Sağ ol. Ji ber ku em medya civakî jî em hev dişopînin. Bele. Yani maşallah welatê ji me zêdetir çalaktir e. Her ro tu derekî, her ro tu çî derekî, her ro Bele. xebatek heye. Em ê behsa van yekan jî bikin hêjeyê min. Ser çavê min rahatî dubare. Sağ ol, ser çavê. Madem em em sirê hat em sirê sirê em dewam bikin. Ser serê ser çavê. Normalde ê piçûk e em girkan me baxfiyen ama biraz bidim te dijî piçûk ya têje xwe genç kiriye sibehî kiriye. Remezanê bo Remezanê Silopî ser çava rahatî. Rehmet dê bo te ser çavê me. Tu baş rahat inşallah. Ser serê me ser çavê me ev derfeta we doyme û kanalê TRT em gelek memnûnê hewa û dilxweşiya hewa û dîtina me ye. Dîtina me dilxweşiya. Mala te ava be. Ya rast ez bêjim dîtina te jî gelek xweş bû ku te ev jî te xwe zêde Spehî kiriye. Tu saxî. Te sebeba wê got ez nikarim bêjim. Tu we neke ez nebirî êdî biçim molê. Saeta te weş be. Te stranekî te vê ya pêşî te ji bo kekê Fatî got. Ew min ji bo Fatî. Te hebkî de hebî te ji bo me bêjî do. Her çi nabe. Ser çavê min çawa ser serê min. Ji ber ku heyranê te şevaq da ji dova rehên derxistin. Ez ê mesajê wan jî bixwînim. Ser çava Ser çava re hatî ser sere re hatî. Mêvanê din jî ew e ku ew jî xebatek, xizmeteke mezin dike ji Silopya re, ji wê herêmê re. Malûm e van bajarokên me yên piçûk derfetên me, îmkanên me yanî ne weke bajarên me mezin in. Ne wisa ye. Ê tabî van bajarên me piçûçik ca ku derfet mezin bibin, ew kes hebin ku wan derfetan mezin bikin, bigihîjin bi hezaran kesan, ê divê meriv wan jî nas bike. Her wiha xebatê wan jî divê meriv zanibe. Yek ji wan ew e ku ew li stûdyoya min e, Osman Bîlen e. Hêja em çî bi xêr hatî? Serçawa ehlen we sehlen. Baş rehet înşallah. Elhamdulillah kekê Huseyîn me tu dîtî em hê keyfxweştir bîn. Mala te ava be. Dema ku Silopî meriv dinivîsînî ya rast ez ji bêjim. Belê. Ji ber ku ev rastiyeke me şer û pevçûn û xendekên operasyonê yê Silopî yê Şirnexê gelek derdikevin pêş. Lê di pêşiya wan de ev xebatên Yên em bêjin Halk Eğitim Merkezi, navenda perwerdeya gel. Maşallah xebata xizmeteke gelek xweş e ji bo wan xanimê me, ji bo wan keçê me, ji bo wan gencê me yên delal ku em îmkana derfeta nedin wan her wiha kevin derên dinê, derên xirab. Tu nahêlî ku ew genc derekî bilavtin. Mala te ava me xebatê te jî xeber din hêjayê min. Ser dîroka Silopî jî îro me xeber din. Barê me giran e, em zêde dirêj nekin. Îro mêvanekî min jî heye, ew jî hevalê me ye, birayê me ye, her wiha xebatkarê me ye. Em jê gelek hez dikin, nivîskar e, rojnamevan e, kamereman e, derhinêr e, ama gelek tişt e. Di destekî de 5-6 huner hene, Mahmut Îbrahîmoğlu ye. Tî bi xêr hatî birakê ezîz. Spasiya te tîm kekê Hesen. Baş rehetî. Ez mala te ava bir. Te îro diya te ji ma re penîr şand û ew tişteke bi tişkî spî me Jajî em dibêjin. Jajî jajî Allahu ekber. Kanzam derfete ez wî jî nîşan bidim. Maşallah tamê xweş ca te zeytûna jî aniye. Belê zeytûn. Te got zeytûn jî yê baxçê me ne. Belê ew jî yê baxçê me ne. Allah Allah. Temaşevanê ja îro mêvanê min cûr be cûr. Yani di siyasetê de, di çand û hunerê de, di wêjeyê de, di civakiyê de, Di rojnameyê vê rojnamevaniyê de mêvanên me, mijarê me cûr be cûr hene. Em zêde dirêj nekin. Ca me be goyro dîroka Silopî em ê xeber din. Malûm e ew kesên ku niha li me temaşe dikin, kesên hemwelatiyên Silopî jî û jî dikarin fikr û ramanên xwe, daxwazê xwe, tiştê ku ji dilê we tê, pirsek hebe di hişê we de hebe di derbarê Silopiyê de hûn dikarin ji me re binivîsînin. Facebook û Twitter dawiya heftê Xeta me ya WhatsAppê jî li bin ekranê dinivîsîne. Qusura me efû ji ber ku xeta me ya WhatsApp hewqa zehmet e min nikarim ez ji ber bikim. 0506 hevalê min ji guhê min re dibêjin. Çend? 657 53 62. Careka dijî nebêjin zehmet e ji ber ku ê kesê ku WhatsAppê mesaj bişîne ez ê dijar mesajê wan bixwînim. Ez ji we re bêjim. Ca dîroka Silopî em dest pê bikin. Mamostê malûm e dema ku Silopî tê gotinê Yani hinek çavkanî hene behsa pêşiya zayînê dikin. Hinek çavkanî hene piştê zayînê, piştê Hezretî Îsa dikin. Ca dîroka Silopî ka em virê rêk û pêk bikin. Çawa dest pê dike, kîja qewm û qewmiyat û kîja eşîr û mîrektî li wê de derbas dibin. Wisa bi kurtasî em behsa dîroka Silopiyê bikin. Bila ser çava. Xwe Silopya navçeyek rengîn e. Dîroka wê jî rengîn e. Silopya em welê dîroka kitabî pişkê behsê bikî ne welê ne zêde pişkê em behsê bikî de ev temaşevanê me jî pê aciz nebine. Silopya pêşiya Îsa em bêjî mîladî pêşiya Îsa heta niho heye. Pêşiya mîladiyê belkî 3000 sala ev herem heye. Navê Silopya ev navcihê Silopya belkî navê wê nehbit ema herema wê Ew dera lê qedîm e. Ewlî ev der Silopya Baxliyê Nînovayê bî. Nînova kî em bînî vî zemanî her wekî navê niho Mîsil. Baxliyê herema Mîsil bî Silopya. Ew jî. Avayîk ya giredariya Mîsil bî. Piştî mîladiyê 965 de heta 1040 vî vê zemanî de ketiye bin destê Asûriya de. Piştî wê ew daha doğrusu wile yani pêşa badiya Nînova Asûriyê ser vê de hikma xwe bûrand piştî wê ket bin destê Buweyhiya de piştî Buweyhiya ketiye bin destê Sasaniya de hê nihû jî ji va dewleta ev dewletên ev begên ev emîriyên ser Silopya re heremê re bûrî hê ew qalintiyê wa hê zêde hene em şêkêre wele mînakê bidîne mesela Silopya Yan qala mezrosî heye, em jê re dibêjin basûrîn. Li wê dê ew qalintiyên wî şehrî yê wê medeniyetê hê hene. Ji ber wê yekê navê wê bûye Bayê Asûrîn, Milê Asûrîn, Basûrîn ji wê dê tê. Ji bilî wê jî Taqyan, Bedr û evê hene jî gundê Silopiyan e. Ev jî hê parçeyên ji wê medeniyetê gelek spehiyê hey, mînakê wê hene. Gelek mane bin erdê de jî. Mesela li Taqyan, Bedrû ve Nêvço Silûpiya xwe xwe de em bêjî girik. Girik heta navê Silûpiyoyê esîl eslinde ew e. Girik em bêjî, girgê em bêjî, girga emû em bêjîne. Silûpiya jî piştî ew emîrigên ew dewletên ser bûrandî navê xwe guhurtiye. Ema nîzik de ev de heta em bêjî nîzikê me tarîx dîroka nîzikê me de navê wê Nwala Silûpiya, Geliya Silûpiya, Girga Silûpiya, Girik gelek navê xwe hatiye ser cur be cur hatiye gortin, hatiye şixulandin. Medeniyeta wê kevn e, qedîm e, gelek ser dewlet me got Asûrîn borîne, Persî borîne yanî Farisî, Med hatine, Gotî heye. Me ser Gotî jî pişkê biştexilîn. Dema mû bêje Gotî vê mirû Cûdî jî bêjitine. Zaten Silûpiya bin Sehga Cûdî de ye, bin bereketa Cûdî de ye. Bereketa wê, merhemeta wê, xweşiya wê û rengîniya wê quweta xwe hemîçikê ji wî çiyayê cî distînitine. Heca me ye yanî em bêjî te dî dîrokê de jî tê gotin. Yê me yên Silûpiya dema diçin hecê ew ên ehlên xerîb bêjin yaw ma hîç ber çi hatîne hecê ne zaten heca ewlî çiyayê cîdî ye. Heqe em bihatina wê dê. Ji ber vê yekê ev maneviyata wê jî zêde ye. Ev maneviyata wê Silûpîlî yên wê dê de heyata xwe, jiyana xwe diborîne hemî gihaştine hev. Ji ber yekê merhemeta Silûpiya jî gelek zêde ye. Der Gûtî, dewleta Gûtiyê jî nû gundikiyê me heye navê Girê Çûlya ye. Li wê dê jî ev qalintiyên wê ew medeniyetê kêmasiyên wê tiştên wê zêdebîn hemî çikê li wê de heyîn. Heta ew der dibêjine yanî pişta Silûpiya bin çiyayê Cîdî bajar gart yanî paytextê Gûtiyê dewleta Gûtiyê dibêjî li wê dê heyata xwe jiyana xwe li wê dê fireh biye gel biye piştî tofana Hezretî Nûh. Silûpiya ev belkî dîrokê de em belkî kêmasî jî bêjî Me navê em temaşevanê xwe jî pê aciz bikîn ema gelek kîre eslinde. Herema wê kîre. Nîzikê Iraqê ye. Piştre nîzikê Çiyayê Cîdî re belkî ji Beyt Şabab Ulu Dere ser rêya Wanê Hekariyê nîzikê Îranê ye. Ev sînorên wê tabî kî çanda wê, medeniyata wê, peyverdê wê hemîçkê Silûpiya ji pê vê em bêjî tesîr kiriye. Hêjê mesela hinek bajar hene çîrokên navên wan bajar heye. Mesela Silopî navekî wê heye mesela çîrokeka wê ya ji em bêjin. Hûle dibêjin piştî ev duey oğulları ser medeniyeta xwe dibûrîne hakimiyeta xwe Silopyo dikeve bin destê emîrên Cizîrê de. Emîrên Cizîrê bêje kurê Silêman vê îdara wê yönetîma wê hêli ser vî navî. Têli wê heremê wê bölgê wê navçê Silopya hêli îdara kurê Silêman ve. Yani heç ku ew nav ser wî hatî bî Niwala Ovaya Silopya. Silopî, Silo, kurê Siloş wê de ew nav ma pê ve hinde jî dibêjine wala ewilî ev Silêman axa niho em bêjîne mala Emû ew jî eşîrikê me yê Silopya ne bapîr kal gên wa Silêman axa dibêjin lingê xwe ewilî ewî daniye wê dê Silûpa, Silûpî, lingê wî li ewilî li wê de hatiye ji ber wê kê bûye Silûpî. Ev jî tabî rivayet ke. Em nizabe jî esîletî wê rast e an ne rast e. Ya rast ez bêjim hema ne rast be jî em bêjim bira rast be ji ber ku gelek xweş e yani. Gelek xweş e. Yani em bêjî navê xweş jiyana xwe standiye Silûpiya. Em wele bêjî. Hêjê min malûm e. Dema ku di Silopiya min niha me navarokeke taybet jî ji bo Silopiya hazir kiriye amade kiriye me mîkrofonê xwe dirêjê Silopiya jî kir yanî me dirêjê zikakê kir me Silopiya pirsî me got gelo nizam dema ku Silopî tê gotin çi tê bîra we yanî bersivên gelekî xweş hatine mêr wan jî temaşe bikin. Tabî dema ku meriv dibêje Silopî wê herêmê çiyayê Cûdî te bas kir hêjayê min. Hezretî Nûh heye ku jê re hûn dibêjin sefîne. Belê. Ne wisa? Çiya sefîne. Çiya sefîne. Belê. Tu bi xwe derbasê ser sefîne bûyî? Ez ji xwe xwe çûme serê sefînê. Belê. Li wê derê wisa hinek kevir wana hene. Berê dibêjin ew der dema xiristiyana de wek kenîseyekî hatiye avakirinê Deyre Cûdî jê re dibêjin ez bawerim Deyre Cûdî. Tu çûyî wê menteqê te dîtiye? Ez çûme wê de xwe xwe ew qalintiyên hêja tu zanî Hêja yên kevnên pêşiyan û belkî bîn yil ênce. Pêşiyan û hezar sala hêja qelintiyên wê dê wel mey mizgeftê û ji wey dêrê û wey ewêdiya û tirba û ziyareta hêja serê. Ana ma tu ji malbateka hunermendî. Ez ji malbateke Silopiyê esîl Silopî Girga Mihemê Emo Remezan Silopî me. Tê çi manê esîl Silopî? Ne esîl jî hene. Ne ne esîl hemî esîl in. Hemî esîl in li bes öz yerlî öz yerlî başxanê min jî dizanitin. Öz yerlî nû em ne gelcin Silopiya de. Öz yerliyê Silopiya yanî malbat binecihê Silopiya pêşiya hemî kesê hatîn Silopiya em 3-4 mal in. Malên qedîm in. Malên qedîm. Ew çaxê maleka qedîm in, gereka em bêjin çand û hunereka bingeheka xweşî bi te re hebe û her wiha di hunera te de jî diyar dibe. Ez vê meraq dikim. Te ji kî vê ewka xwe girt? Mesela li Silopî kes hebû dema dema te de tu piçûk bûyî? Ê dema em biçûk bapîrên me hebîn, tu zanî babên me hebîn. Ev îşên he nedikirin jî bes civatî Dengbêjî hebî hingê pêşiya va ewê diya dengbêjî dikirin di cemaeta de, di koçka de, di dîwana de. Yanî li Silopiyê wisa Belê belê li şêvbêrka de ne wisa? Tabii şevberkên Silopiya hebîn, ewê diyên Silopiya hebîn, koçk û dîwan hebîn, çêrok hebîn. Ji berê Silopiya ev hêja ev çand û huner ji wa hatiye giha me. Ya rast ez ji kî ji te re bêjim dema ku mers mesela her tişt xilas bibe ew ê çandek dibîne ya ew çand jî malûm e di dawetan da. Ne wisa dawetan da diyar. Yani mesela dema ku mer diçe daweteka gelên botan em bêjin Silopya bi cilûbergê xwe, bi dîlanê xwe, bi rûniştin û rûniştina xwe, bi nanê xwe, bi mêvanperweriya xwe meriv wê çandê dibîne. Tu bi xwe jî çi daweta? Belê. Wê kevneşopiyê maye nizanim ya jî bajarê dê mezin bû hîdî dê sist dibe. Ji xwe em bêjîn ew esl û faslê pêşiya niho mesele 70 sala ew nemaye. Nemaye. Vê teknolojiya niho derketî ew pişkê ew ewêdî zarborî ser kiriye. Lê bes bes hin got tu bêçî qedîm de tu niho min biqeliqînî tu bêjî tê illeh wey xwe kevin bî. Ez hêja kevnim, hêja hemî tiştê min, beynê min, serê min, ew tiştê bab û bapîra hêja li min heye. Tu bêjî hêj kevir min tedê eslê me Kurda serhişk in ha. Erê wala Hesen abi. Tu ser çava re hatî. Ser serê ve ser çava. Te îro ji me re wek bêjî kilamê xweş te hazir kiriye. İnşallah inşallah ez naxwazim. Destxweşiya te dikim. Ez ê di nava bernameyê de ez ê mesajên ku we jî şandiye ji ber ku gelek daxwaz hatine. Ez ê wan daxwaza ji heyranê te rihê min derxistin ha. Rihê min derxistin. Ya hemîşka ser serê min ser çavê. Yani ez ê ez ê bixwînî min dê keyfa xwe yî. Te dixwînî nexwînî bira ew ser pişta te bê. Ew deynê te yî dê. Çişme bê çişme qedê bû gelê Silopya û milatê Silopya em hazirî. Saeta te xweş. Temaşevanê ji em Silopya xeber didin. Bajaroka Şirnexê hûn zane ku bajarokeke gelekî şîrîn e. Tabî di van heyamên dawî de li rastê êrîşa jî hate Silopî. Tabî dema xendeka ez dikim wek bêjin ew ê ewka xendeka wê tesîra wan êdî hêdî hêdî radibe em bêjin gelek jî radibe. Îndî kesê ku niha li Silopiya ne baş zanin. Zikak û kolan her der niha xebatek heye ji nû ve verastkirinek heye. Ê tabî vê xebatê jî divê em kesên ku di nav vê karê de ne, di nav wan zikak di nav wê toz û gamarê de digerin ku wan xebata dinêrin, em ê ji Kekê Fatî bipirsin. Hêjeyê min malûm e di nav bernameyê de dema ku me behs kir gelek kes jî mesaj şandin. Yanî zehmet e tabî meriv ji bajarekî ku xirab bûbe meriv nû ava ke. Û ew bajar jî bajarê yê sonê be, yê dawiya welat be, yê Tirkiyeyê be. Ca hin zêdetir e, hin zehmettir e jî em bêjin. Ca niha xebatek, xizmetek heye di nava bajarê Silopiye de. Herî dawî rewş çawa ye nizanim gelo? Tabi wey te ji bengadî gotî piştî demê hendek xwe em bêjî piştî wê nexweşiyê memleketê me welatê me Silopya heqîqeten rojên gelek zehmet bûrandin. Elhamdulillah îro serê her tiştî em dibêjin huzur. Îro huzura me heye. Hemdê Xwedê. Piştî operasyona şarederî jî yani atama qayûmê hatî kirin. Silopya da heqeten hem yani şuxlên bin erdî hem yên ser erdî. Belê. Şuxlên gelek mezin hatin kirin. Û niho jî kolanên me, soqaqên me, cadên me hemî şuxul ser heye. Bes ez zanim niho temaşevanên seyra me dikin muheqeq kî dê gazin da jî kin. Herî heye, tuz heye ji ber şuxlî kêmasî çê dibin. Ez li vê de huzura hewa de efwa vê tiştê jî gelê me Silopya dixwazim. Bes demê mirov şuxulgê bikit muheqeq kî tuz, herî, kêmasî muheqeq dê çêbin. Em di vê çendê de lêborînê ji xwe dixwazî. Çunku Xwedê hez bike dema ev şuxlên me xilas bîn, înşallah şerik gelek şirîn, şerik gelek paqij, gelek taze wê derkevin meydanê. Sona sabrî her demê silamet e. Em bêjî bes piçekê sabir û piçekê lêborînê li me yani li me biborin. İnşallah demê şuxlê me xilas bîn, ev herî, ev tuz hemî dê bîr kirin. Belê. Êjê min di nav nav heftiyê de mesajek gihîşte min, mesajeke yeke axtiyar e. Yani kurê wê nivîsandiye lê bi devê diya xwe nivîsandiye. Ez dixwazim wê jî bixwînim. Bila, serçava. Gotiye ke ku siba te bi xêr be. Ez kurê xaltîka Siltanê me gotiye. Xaltîka Siltanê gotiye we gotiye em ê Silopiyê bidin nasînê, Silopiyê bidin nasînê. Ka bir hinek dengê me jî bigihînin ew kesên ku rayedar in ya jî wek bêjin wezîfedar ya jî em bêjin berpirsyar in. Gotiye ki gotiye kurê min ez ji dayikbûna xwe heya niha vaz 70 salê me ez Silopî me. Silopî berê jî tozigamar bû, niha jî tozigamar e lê ez dizanim ku ev ê tozigamarê ew ê negije kurê min. Ji ber ku xebatek xizmeteke mezin tê kirinê. Gotiye spasiya xwe ji wan kesên ku vê xebatê vê xizmetê dikin. Malûm e her kes mer nikare bêje ya ev wisa ye em wisa dikin. Ji ber ku di xebata de malûm e yani rastkirineke rastkirineke tiştekî xirab e me rast ke tabii dem jê re lazim e. Her wiha derfet jî jê re lazim in. Vê yekê wek hem birêz Fatîh Bîlengo yani hinek sebr ji vê vê yekê re lazim e. Wekî din hêjeyê min malûm e di van derên qedîm dîrokî hene. Mesela Keke Osman behs kir derên deverên ku meriv diçe seyra wan geştûguzariyê. Dema ku meriv Silopiyê de derbas dibe ya rast ew em bêjin deverên ku diçin herêma Kurdistana Iraqê. Malum e em ber sînor in. Dezavantajaka me jî heye. Yani ji ber ku gelek kesên biyanî di wir de derbas dibin û tên, derbas dibin û tên. Ya rast meriv bêje ji ber ku tu jî hemwelatiyekî wê derê. Çawa gelê Silopî çawa ye? Yani em mêvanperwer in. Em pêşwaziya çawa mêvana re dikin? Kanê behsa vê yekê bikî? Belê. Nû em herêma me hemî. Belê. Miletê me miletê gelek dilovan e. Ez çawa mîsala wê bidim? Yani tu bê Silopya. Belê. Tu biçî bêjî ez ê bim mêvanê birayê min Remezan. Bila tu mala wî de nan nebe bixwit. Bila bes heywanekî wî hebe xwe pê xwe yî dikit. Pê em ê bêjin çêlekekî wî heye xwe pê xwe yî dikit. Pê şîrê wê difiroşit nanê zarokê xwe mala xwe pê wê çêlekê xwe yî dikit. Dema ku tu bî mêvanê wî însanî li mala wî de xwarin nebe bide te miletê me ew çend dilovanekî dikare wê çêleka xwe ser jê bikit bîne wê rojê firavîna te şîva te dane ber te bes de mêvanê xwe yani di qarşiyê mêvanê xwe de feyedkar nebit mêvanê xwe keyfxweş mala xwe rêkit ew çend miletê me miletik dilovan e ew çend miletê me miletik yani em bêjin mêvanperwer e. Saet xweş. Hêjê min mêvanperwerî di rihê me Kurda de heye ji xwe malûm e. Dema ku meriv diçe nîzîkê sînor dibe, derên wisa xerîb dibe, tabî însanên. maqûl, însanên mêvanperwer, dilovan derdikevin pêşiya meriva. Tabî dema ku mêvanek tê ya jî kesek tê ber meriva, meriv ji axaftina wî ji xwe meriv zane ku evîna mêvanperwer e, rih sivik e, însanekî çawa meriv zane. Dema ku meriv van însanê ku ê botan re xeber de ji xwe ji texeliyên we, axaftinên we, maşallah gelekî spehî ne, win rih sivik in. Ca îro mêvanê me Mahmûd Îbrahîmoğlu ku diya wî evî nanê delal ji me re çêkiriye, nanê tendûrê. Ya rast ez ji we re bêjim niha belkî hûn temaşe bikin jî ya nanê tendûrê nîşan dide. Ez ji we re bêjim em xerîbiyê ne, li Enqerê ne. Xwedê heye em mirîşkê ji bîne em dû digerin, em dibêjin ka bisekine ev na mirîşka welatê me ye. Ca ku meriv nan bibîne Xwedê hema bîna wî gelek xweş e. Mahmûd ev diya te çêkir vî nanê. Belê. Tu jî tu nav silga ku kolanê Silopiya te maşallah tu gelek digerî, tu xwe digînî em bêjin ciwana jî xwe digînî gelek kesan jî. Tu Silopî çawa dibînî? Yani tu hem welatiyekî Silopiyayî û hem jî wek rojnamegeriyê bi çavê te meriv çawa bîne Silopiya? Ya rastî keke sen Fatîh Başkan gel spehî danasîn. Yani heqeten jî Silopiya misafirperweriya xwe de gelî gelî pêş de ye. Em çawa bêjin yanî deqa mesela em jî car caran bînin ji derve kolana işte nûça me xilas nabit bidireng. Yani em xwe digihînin malkê yani tu dibêjî qey em kurê wê malê ne. Rot eşîrê ji xwe tu derekî namînî. Wala rast. Her der diyet. 3000 eşîre her kî. Yani zêdetir em li Hezexê û Cizîrê ne em bêjin. Sêrtê Batmanê. Mala me li Silopiya ye. Ji ber wê yekê mesela Silopiya hemî edetê xwe ve, kevne şopiya xwe ve, çanda xwe ve, hunera xwe ve yani ez dikarim bêjim yekemîn e. Yani biçkê ma bin siha wa bajarên dî de lê belê ez dikarim bêjim belkî ji wa bajara jî kevne şopiya wê, çanda wê, hunera wê zêdetir be. Yani hemî miqamê xwe ve ez gel Silopiya digerêm hanî ji bo ez bêjim ji bo nûçegîhaniyê ji bo nûçe em gel digerên. Yani ez gel hijê dikim. Tu herî dawî tu çûyî Zozana jî. Ez çûm Zozanê wê jî. Belê mesela pirtûka min a duyemîn jî xwedê hez kir wê derkeve. Wîneyên wê sadê 40 50 li deşta Silopiya min kêşane. Koçer wextê biharê yani wextê zivistanê tên herema Silopiya. Bêspin, Kunsera, Germgê, Cêmayê, ez ji te re bêjim. Evana Zozan e, ne Ev der yani zêdga, ev der Dewr û barê Silopiyan e. Zivistanê tên xwe din va der. Ji ber ku em bêjin îklîma wê, hewa wê zivistanê nermtir e. Tên wê derê. Ez jî wexta ew tên wê derê hem bêjin exleb ew wextê xwe ware derbas dikim. Ez çi nava, çi dikin, çi nakin. Wê yekê jî hem îş ez îşê xwe dikim hem jî Ez nava de me, ez wîneyê wa dikêşim, jiyana wa çawa diçe. Yê pirtûka min a duyemîn jî xwe de hesî gelê nêzîk de wê derkeve ser koçeriyê. Mahmût te jî xebata te ya pirtûka ji nêz ve dişopîne. Heta ez hatim carekê min got te pirtûka xwe anî neanî hê pirtûk dertê herhalde ne wisa? Belê belê vê gavê çap dibe belê. Çapa wê ya ku ve ku bikeve destê me em ê jî vê derê nîşanê temaşevanan jî bidin. Di vê navberê de heyra hinek Temaşevanê me ne walla rehêm derxistin divê ez mesaja we bixwînim. Ca xwe hera xwe nexeyîdînin bise bîna xwe firekin. Gotiye keko siba te bi xêr be. Mesajê me naxwînî heyra Hussein mesaj şandiye. Leylo gotiye keko selam aleykum wey aleykum selam. Silavê dayika min hene gotiye ji te re wey ser çavên tê me destê dayika te jî. Gotiye xwe dişta te bixwînî. Gelek heyranê te hene ha Remezanê Silopî, Mêrdan, Îbrahîm, Harûn, Nobar, Cüneyd, Mesûd, Sevdar, Arzû, hê keçik jî hene Eser, Jiyan, Şevan. Evana tevega gotiye ke ku qurbana te me çika bira straneka wisa dengbêjiyê bêje, bê tembûr. Bê tembûr. Bê tembûr gotiye. Lê dikare em dikarin vê ya em di nava bernameyê de jî bidin. Ê bila ez ê niho êkê bi tembûr bêjim. Yanî ya rast ez ji te re bêjim tev daxwazê xwe jî nivîsandin ama min nego ez bêjim yanî. Ez ê bi tembûr êkê bêjim ya daxwazên we ez ê dî bê tembûr bêjim. Teka kerem ke. Tê kîja bêjî çi bêjî ji me re? Ez ê niho narînê meyrû yarî dila mêremê bêjim. Allah kerem ke. Û ser keça Îranî hatiye gotin day gawirê bab ecemê. Allah Allah. Kêfay xweş bû. Hadi saet xweş tamam. Teka kerem ke. Narîne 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 yar min oy oy. Gece narîne yar min Derabed ya te gavre le babe tacime Derabed bara gwe gundam pedeke vaqizu kurte gunde mel ceme Yar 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 dilo yar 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 dilo yar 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 dilo yar Heyden ame maka kulano khamano derda Yar yar dildema dilo yar yar. Gece narine yar meno Gece narine yar meno Demine guti şevel minu bej kabil şeve oy Demine guti de dicra beci keminu خدان عول yabani o Wala deveni bike minu xwebdi heve ay narine Da tisam kure u tisa yar meno Sere bisket tezrave Wala şevani va şeve şeve xalu gerdere nişane meruke balıkı Yar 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 dilo yar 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 dilo yar Heydarama maka kulanu xamanu derdo yar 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 meyro yar. Gece narine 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 yar meno Gece narine yar meno Balana gündeme bariye havala xude balana bişirg u bimrge Gece narine yar meno demine guti davet neva gunde girgah meheme amu geriya Demine guti hami guvenda zeri esme hami keçika ay ay ay. Wala mine bere xweda geri kave dilane. Wala mine mezekiri keçi guvende esmere sertele ay ay. Wala deme deme khave dixalu jedere işane. Hala ezmane me perdine bakır gam şabti. Yar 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 dilo yar. Yar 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 dilo. Heda raba maka kulanu xemanu derda. Yar yar dildema yar dilo yar yar. Hey lal me garibe. Hey lal te garibe. Hey lal me garibe. Hey lal te garibe. بطلعوا نصيبي خدينا وجذبي خيبي بطلعوا نصيبي خدينا جذبي خيبي. غريب کا خودم دلال خودم غريب کا خودم دلال خودم دار کال دورم به حضرت امالا بابم دار کال دورم به حضرت امالا بابم. غریب که چی گوتوی. Delale çi gotoyo ey Cotyar çûne cota bi xerîbê kember firoto ey Cotyar çûne cota bi xerîbê kember firoto ey Ev stran diyarî bî sed xatir ya Rûşen Têlîoglû li vê dê li Enqere hemîşe mêvanê wî ne bo wî û paşayê wî biçitin. Saet xweş. Saeta te xweş. Te vê jî te diyarê me nekir ha. Ya vê di rêzê de bû te Husên abi. Ji vê dê û pê de hemî bû te. Wala rê de me gora mezin abi çuwala me ji te re selam anîne. Ere wala. Saeta Em ê wa diyarî te kin. Silavê kî hene? Celîl Îbrahîmoğlu birê min e, gelê silama li te dike. Ew bayê min, ciya min têm destê wa ji vê derê. Ew jî gelê silama li te dike. Mehela me, derê em me nas dikin. Hemiya jî peyama vê tine gotine gelê gelê silama li Hisên bike. Gel hişte dikin. Ciya min welê hatiye qasî hişte dike hij min nake. Allah Allah. Destê diya te Xwedê jê razî be. Dayika min te nan ji me re şandiye Xwedê kêmaniya te nede. Xwedê bû qismet ku min pêşiya bernameyê min nixware. Cana nanek li ber me maye ev tenê maye ca heva naha li tel pişt kamerê li benda me ne ha. Ew ê hema çawa bername xilas bê wê rakin û qedînin yani. Xwedê ji te razî be û destê te sax be. Ebdulqadir Bîngol jî mesaj şandiye silava li we hemiya kiriye gotiye mala wan ava be ku ew kesên ku li wê derê ne hemwelatiyê min û behsa Silopiya dikin. Mesûd Bîlîşik hakeza. Kekê Muhammed Said Kuş. Bilişik jî bi taybetî ji te re silam rê kiriye. Te navê wî xwend em ê wê jî bêjin. Wî jî gotiye tu bixwîne ez ê gelekî kêfxweş bim. Kekê Muhammed Said Kuş ji Erzurumê ew dengbêjek e ew jî silavê xwe Rêzê min ji bo wî hene ser serê min. Dengbêj hez ji dengbêja dikin. Ser serê min, ser çavê min, meslek taşê min e. Tabî kê ez ê vîdeoyê ke Hesen abê. Kekê Hesen balafirê de saza wî nava uçaxê de bî. Yani em em piştê rû niştibîn saza wê dê hê uçaxê danî û rabîş biya ço saza xwe. Ço saza xwe anî piştê sekin hinde gotin rûne rûne saza xwe neberda. Baxaç samta min nebî samta el dê rîniştî baxaç li vê dê tejî bîn min jî danî nîvê. Nîvê baxaç vale bî ez vêje teyare sekinî min got heta ko insan ji vê dê paya bibin biçin Ez nagihim çi derî. Hemû min got ewile sazê bînim de ez biçim. Vêca tam eksine çira ez deriyê piştê me, çira deriyê pêşiyê nevedî. Deriyê pêşiyê vebî heta ez çûm dîsa ez biyê dawî. Yani armanca te ew bû yan tiştekî dinê bû? Em bi xwe xwe ne lo. Armanca min tiştekî Armanca min tiştekî dî bû lê hemû bila vê de rabin zanî. Ez nevêre bes hemî kêf kim. Temaşevanên hêja em behsa Silopya dikin. Fikr û ramanê we, daxwazê we, tiştê ku dilê we tê û dikarin ji me re bişînin li ser ya Facebookê, Twitterê xeta me ya WhatsAppê. Di vê navberê de stûdya me xemilandiye, em behsa vê yekê jî bikin. Xaliyek li ber min e ya ez kir na dibêjim ez piyê xwe pêl nekimê, piyên tê serê heyfa milê tê ji ber ku xaliyeka bi desta hatiye çêkirinê. Hêja me ev vêna di navenda we de, merkeza we de hatiye çêkirinê. Ev xaliya desta ye. Belê bi destê hatiye. Ya rast wek bêjin fîgurê wê, motîfên wê yên botan e yan yê xisûsî yên Silopiyan e? Xwedê ev milê herema botan exleb ev şeklê hete çêkirin. Tê xemilandin. Bi desta hatiye çêkirin. Ew lê derheq wê de bêjim me evên hene ev destxete ev destqetandinê he ev tiştên destî belediya me kültür merkeziya wê heye. Belê. Em jî Halk Eğitim olarak hev re dişuxulîne. Em xoca ji we re rêdikîne, talebo pêk tînîne, merkez jî tayên wê, aletên wê pêk tîne. Em hev re ji bo xizmeta Silûpiya de, çanda Silûpiya, kultura Silûpiya daîm dewam bike. Mesela ev klîma he, ev destxetê he, Tirkî dibêjin yok olmaya yüz tutmuş. Yanî ber û xilasbînê, ber û em bêjî tesîro hêdî nemîne. Ber û yoxbîne biçitine ev eserên he ev kîloma êkî şiwa he me navê şinif çanda me kultura me de derkeve me divê em hê zêdetir bikin. Normalde ev destxetên he mile beytû şebebe olu dere destxetê wê dene em jî wo destxeto li me dewamiya wê sertikîne me divê sirûpiyo ji vî milî ve jî pêş de biçe. Ev êkî şiwa ev sadece qursik şiwa dewrekî ya wê ye. Wê dewrê de du xoce me hene, ew xoce jî ustayê vî îşî ne. Şagirtê we hene, em jî çiraxê we hene. Ew çirax jî hem destxetê xwe didin nîşa we, Hem jî ev tiştê hene em pê wek tirkî gotin üretmiştir. Belê, saeta te xweş be hêjayê min. Em ê behsa hin xebatê bikin ku di destê min de yanî patîk hene. Belê. Hûn jê re dibêjin çi vêna? Em jî dibêjin Patîk e, patîk, gore, patîk em bijî patîk. Gore evan goreya bi taybetî Destê ev jî. di dema zivistanê de destê min de ye, zivistanê de gelek wek bêjin xanim dayikên me, xwişkên me çê dikin ji ber ku ber sermayê gelekî baş e. Dema ku ez hatim bajara bajarê mezin min jî li vana gelek geriya min jî xwe gande van patîka ca li bajarê mezin van patîka belkî bi 20 lireyê 30 lireyê difiroşin ca li herêmê me kesên ku diçin wê derê wek bi diyarî jî vana van yeka didin evana patîkên destanê yên di navenda merkeza ya Silopya Gorê herhûş Saeta te xweş be hêje me me behsa xebatê bikin lê îro me ji bo vê bernameyê ji bo Silopya Em derketin zikaka, kolana, Îstanbulê, Diyarbekirê, bajarên me yên yên Bota, yên Serhedê, yên bajarên dinê. Me Silopî pirsî. Me got nizanim gelo Silopî li ku derê ye? Û Silopî dema ku tê gotin çi tê bîra we? Bi çiyê xwe navdar e? Bêka gel çi gotiye? Dûra me dîsa li vê derê bin. Qeza Silûpî heye. Tu nas dikê tu çûyî an na? Belê wele ez neçûme feqet min bihîstiye. Memleketê me ye Silûpî. Mezopotamya de cî wî ye. Girêdayî kî ji welayetê ye? Cîzre heye em bêjin. Nêzîkê hudûdê Iraqê ye. Memleketekî gelek germ e me bihîstiye. Mesela komirê Wî meşhûr e, komira wî çêdibe. Pamûx pembû çêdibe. Ew meywa turunca hene wana çêdibe. Memleketê xweş e. Gumruk belê hebû, min navê wî bîr kir. Habûr Qapsî belê. Baş e, hewası xweş e. Yani însanê wî jî temîz in, baş in. Şirnaxê. Baxlê Şirnaxê ye. Şerek delal e, ilçek delal e, Habur Sınır Kapısı. Silopî newala niza Bahiriyê kî şehriye. Baxliyê Cizîrî ye, Şirnexê ye. Wê de ew milveçûya rêbarî tê re bigorî me nizanim yanê çûye lê hema erdê spehî hate çavê min. Çi bû meşhûr e? Wellahî ez nizanim çi yê meşhûrî be ez nizanim bu qeder e. Me tê de zêde muamele nekiriye. Silopî sinirê Iraqê Tirkiyê ye. Baxliyê Şirnaxê ye. Kî ji derê wê yê gumrukê meşhûr e? Habur. Habur Sinir Qapısı. Tu çûyî an na? Çûme. Gerayê we min ve. Ez çûme. Girêdayî Şirnexê ye ya ez dizanim. Ez cihayê duya çûme. Habur Sinir. Ez çûme Silopiyê. Tirkiyeyê de en meşhûr Sinir Qapısı ya Habur Sinir Qapısı ye. Silopî cihê komirê ye. Komirayê meşhûr ye zaten. Silopî Baxlê yanî girêdayî Şirnexê ye. Silopî cihekî merkezî ye. Ji bo çoyûn hatina Iraqê cihekî merkezî ye yanî ji bo erebê ku diçin mazotê tînin yanî yaqitê tînin. Pembûyê wê heye, nohkê wê heye, nîskê wê heye. Heywancîlik yanî di heywancîlikê de zozanên wê ew ên bêjin Cûdî, binê Cûdî ye, çiyayê Cûdî. Derê Xabûrê heye belê. Çi de Zaxo, Erbîlê, Duhokê. Wan dera cihekî meşhûr e, însanê wê jî meşhûr in. Tê de gelek milet dijîn. Yanî cihekî tarîhî ye. Silopê bêsim e. Girêdayê kur e? Girêdayê Şirnaqê ye. Silopê hapûr xapsê xwe meşhûr e. Me bihîstiye Silopî. Silopî girêdanî kur e? Silopî baxlî bajarê Şirnaqê ye. Silopî bi qapiyê Habûrê meşhûr e. Meriv nas dike qapiyê Habûrê da Silopî ra. Belê me navê Silopî bihîstiye. Girêdanî kurê ye? Baxliyê Şirnexê ye. Pekî bi kîjan deriyê xwe gumrikê? Bi deriyê xwe yê meşhûr Xabûr e. Û Silopî we bihîstiye nebihîstiye? Silopî min bihîstiye. Ez jî Şirnexê me. Baxlî kurê Silopî. Silopî Baxlî Şirnexê ye. Silopî Habur Gumrik qapısiyê xwe meşhûr e. Belê min Silopî bihîstiye belê. Silopî Baxlî Şirnexê ye. Gumruk bawerke Habur belê. Deriyê Haburê yanî Gumrik qapiya Haburê meşhûr e. Silopî me bihîstiye. Silopî eval di bin guhê me de ye. Silopî qeza Şirnaqê ye. Silopî ji rexê Tirkiyê ve navê wê nake Habûr e, Sınır Kapısı û ji rexê Iraqê ve jî Xelîl Îbrahîm Kapısı ye. Navê wê bi wî awayî meşhûr e. Erê misa kiriye. Silopî li Şirnaqê ye. Ticareta gumriga xwe û bi komira xwe navdar e Silopî. Tu zanî te Silopî seh kirî? Min seh kiriye. Li ku derê li kîjan bajarê? Silopî aliyê Şirnaqê wan e. Qey çû? Na. Çi navdar e tu zanî? Ne neçûme li wê. Silopî min seh kirî Silopî. Şirnaqê ye. Qey çûyî? Ez neçûme. Belê min Silopî seh kiriye. Ez di ro ewilî çûm Silopiyê. Sebiyê min wê esker bû ez çûm ba sebiyê xwe. Silopî li ku derê? Silopî li aliyê Şirnexê ye. Bi çiyê xwe navdar e? Ez wî nizanim. Silopî qezakî Şirnexê seh kiriye wekî din tune. Silopî, temaşevanên hêja devereka gelekî qedîm e ku me got pêşiya zayînê tê, her wiha ji Gûtiya, ji Meda, ji Persa, ji Asûra, Sasaniya heta Osmaniya gelek qewm, eşîr û beg û mîrek tê derbas bûne li ser wê axa pîroz. Gelek berhemên dîrokî jî li pey xwe hiştine. Tebî niha nevî û nevîçirkên wan jî li dû şopa kalê xwe, bapîrê xwe jî ew jî diçin ji bo parastina wan derên dîrokî dibin ku deverek heye Devereka muhîm e ku gelên Silopî baş zanin ku li ser nasnameya wan kîmlikê wan girê emo dinivisîne. Ev çi mesele ye em dika vê hîn bibin bi taybetî behsa vê yekê bikin hêjeyê min meseleyeke wisa heye. Bele. Me di nav veterê de me xeber da vê yekê bê ka ji me re bêje vê zelal bike ka ev çi mesele ye. Girê girê emo. Girga emo. Girga emo. Girga emo ye. Bele. Bi nasnamê de jî Girik emo. Girik emo dinivîsîne. Bele. Tabii mala emo Silopiya malbatik mezin in. Bele. Yani kevin de hatine Silopiya, Silopiya cih bîne. Em mirovên hevîn jî, em xal û xarziyên hevîn jî em û ew. Malbatî qedîm tê va me wada heye. Em jî zêdikî ne, gundikê Silopiya ye. Heta sala 1975 yani dûrê heştiyê jî nasnamên miletê me gelga de yani dera Xwedê dayî girik emot nivîsît. Yê tê de jî sal nivîsîne? Nexê. Ya min 78 e. Ya min de Silopî nivîsît. Bes peşiya 75 filan em bêjin. Yani sadê heftiya de girik emot nivîsît. Navê bapîrê vê malbatê ye. Malbatik esîl in, malbatik ya Silûpiyan e. Em ji vê de silav û rêzê xwe bi wa jî çînî. Silav û rêz bo hemî wela mala bi hemî emo. Girek nêva Silûpiya de heye. Muheqeq dîrokê de çunku dûrê Silûpiya, gundên Silûpiya ev gir bi dest hatîne çêkirin. Dîrok de. Yani pê vê cab bû ek dûşandîne dîrokê de. Ev gir jî niho navana Silûpiya de niho jî heye ev gir. Navê wê girê ye, Girga Emo em dibêjin. Navê xwe ji wê destandiye. Û hem Silûpî em dibêjin, hem Girga Emo em dibêjin. Tiştek serê maye li ser wê girê? Mesela derên wisa kevin Nexê, gir bi xwe bi dest hatiye çêkirin dîrokê de. Bes niho cihek we yê seyrangehayê wey em bêjin kafeterya gel jûrê wê heye hatiye çêkirin. Piçek bilind e jî ew de. Belê belê piçek bilind e jî demê mirov derdikeve jûr Niho jî Silopiya jî mirov gelek taze ji wê de manzarekî gelek taze jî heye. Niho jî cana miletê me çûyê de xwarin vexwarin çaya qehweye. Belê. Hêjeyê min maleta we ve girê emo me ser rast kir zelal kir ku ew jî bingeheka ya Silopya ye. Her wa eşîreteke jî te got nasa malbateke ye. Malbatek ya Silopya mezin in qedîm in û bi vê wesîlê min divê ez bo eşîrên me. Yên Silopya hemiya jî li vê de bi taybetî silavê xwe bişînim. Tabî Silopya de eşîrên mezin hene. Yani em hemî jî mirovê hevî. Belê. Muhakkak dergêr em hemî gihane hev. Yani dayîna keça em ê bêjî xal û xarzîtî nêva me de çêbiye. Zarokên me, neviyên me ketîne mala hev de em îro bi xwîn gihane hev. Silopya tay hene, spêrtî hene, zêwgî hene. Yani bêsûrveyî hene, xêrîgî hene. Welhasil niho bi heyecana stûdyoyê belgê hene Bila ew jî lêborînê ji me bixwe. Wek bêjin eşîreteke mezin heye, eşîreteke ya gelek mezin. Em bêjin gelek endamên wê hene. Belê, yani îro gund olarak eşîra Tayot Sirûpya de nüfusu gelek mezin hene. Gelek mezin heye. Gelek gundên wa jî hene. Gundên wa jî egleb dûrê sînorê Iraqê ne. Iraqê heta nêzîkê Sûriye beravê. Beravê hudûdê em ê bêjîn gundê wa hene. Û spêrtî hene ew jî eşîrik yên Sirûpya ne ew jî eşîrik mezin in. Ji koçerî tên ew jî. Jê min malûm e koçerî jiyana me Kurda de heye. Belê. Ca van deverên zozana, deverên bota yani hin zêdetir heye. Ca dema ku meriv diçe deverên botan, deverên yên zozana wan çiyayan yani ji nav gelek nav dertê. Mesela cûrek heye belkî deh nav lê hatiye kirinê. Mehmûd vêna pirtûka xwe de te nivîsandibû. Di wir de mesela navê peza heye, navê karika heye. Gelek nav hene Mehmûd, ne wisa? Tilaqê wan hatiye, ev dewlemendiyeke me ye. Ev ji çi tê? Te tespîteke çawa heye te li vê daniye? Mesela wey gava dî hewa got ev patîkîn dibêjin. Belê. Nav koçera de dibêjin gora benî. Belê. Mesela ev navek dî lê dikin. Belê. Em ê bêjin em bêjin paza saraş. Ew navek dî lê dikin. Yani nav wa de nav koçeriyê de melumet gerên. Bin Silopya dest pê dikin, ji Cizîrê dest pê dikin, Şirnex dest pê dikin, Hezex dest pê dikin, Wan, Hekarî, Bitlîs, Bîngöl filan wê dire welê tên dîsa tên Silopya, tên herema Şirnexê. Gihên kî hindavê çanda wê dê piçkê stînin. Gihên kî heremê piçkê ji wê derê stînin. Melumet nav wa de axaftin, navdana tişta em bêjin ya heywanî ya cila ya xwanê ya vexwanê bin cûr be cûr zêder dibin. Belê. Ji ber wê kê mesela dikarin bêjin navê tişkê li niwa deh nav hene. Li Silopya jî ev ev yek jî heye nasa. Belê, belê. Mesela di nav eşîrete de ew diguherin em bêjin axaftin şîve ya jî em bêjin. Belê. Çi? No Silopya welê ye kakesen. Dema yek iştexilî em dikarî bêjine tiş filan gundî. Aha. Belê belê em ê dîrek bêjin mîsal em ê bêjin tu bespinî, tu giteyî. İşte tu ji cil û bergeyan ji axaftinê. Vallahi. Axaftinê gund gund em dizanîn. An em ê bêjine tu tayî, an em ê bêjine tu spêrtî. Ji dirovê jî bellî ye. Nasa. Şeklê wî jî pişkê bellî dibir. Ana dengbêj Remezan ji ber ku di nav civakê de digare digare diçe û tê axaftina wî biye ya ew ke yan bi gelemperî ye nasa. Ya min tizanî ya min xor axaftina min biye çi? Axaftina min çimku ez herêmê de nêv hemî çika de çûyme hatime em bêjî girara gavana ya min wey girara gavana lê hatiye. Girara gavana de jî hemî tişt heye. Girara gavana te çi bibe hemî tiştê tê de. Xwarin e. Belê belê. Ya wek şorbe em bêjin. Hema hemî tişt. Saat çeşîd nav de Ramazan Saata te baş be. Hêjeyê min malum e di dever devereke ku em bêjin pêxember li wê derê hatibin û ew pêxember dîrokê guhartibin helbet çîrok û mîtolojî jî gelek li wir de hene ku çîrokeka nû pêxember heye li wê derê gelekî tê axaftinê jî. Belê wê ji be Belê tevî heramo me heramo Hazretî Nuh aleyhisselam em jî neviyê wî ne. Yani pêxemberek hatibit heremgê muheqeq tovê wî jî li wa daye yanî. Em Allah jî dema xwe Silûpiyan dî nas kirin em bêjî em neviyê Ehmedê Şêx Ehmedê Xanê ne em neviyê Hazretî Nuhî em neviyê İsmail Ebûlîz el Cezerî ne. Ev herem şûyê milê ve bereketli ye. Dema fekî dîrokê em fekî mîtolojiyê tevî Birêz Fatîh got Dilovan e Silûpiya. Heqîqeten Silûpiya dilovan e û merhametlî ye. Em çi co însanê xerîb demo bê nêf medeş koçberî jî bitine bêtine em çi jo nabêjî tu ji ber çi hatî em dibêjî birayê me ye em hemen dikî nêv xwe de em dikî parçeyek ya aîla xwe. Ev jî dîrokê de welê min meraq dike ev merhameta. Silopî aniyo ve heremê ecebo ji kî dê te yanî ser vê de girêdanî keye an nînin e. Belê. Hû lê rîvayetik tê gotin em nabêje ev ilmiye an neqliye an kîtabî em û em bêjî mît e mîtolojî ye rîvayet e dibêje Hezretî Nuh aleyhisselam an em hemî jî zanî Qur'ana Kerîm de dibêjitine bêje Hezretî Nuh ji hezar sala 50 sal kêm yanî 950 sala emir borandiye ser vê dinê. Belê. Dero jê re çûyî teblîxê jî çûyî jê re dawetê Xwedê û îman û Xwedê û pêxembariyê jî kirî bêjin gundik bî ne derek welê mezin bî 950 sala li vê dê teblîxa xwe dike ema dike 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 egleb bariyê xwe lê naynin. Welê di sêgî pê bariyê xwe tînin heta kurikî wî jî bariyê xwe lê naynin. Ev gotin sê ter gotin em bêjî paşiyê re Hezretî Nuh jî pişkî aciz bit. Bijiya û heqo ez vot înime qenciyê li we dikim, tavzê xwe li min dikin, ez dibêjim werin îmanê rêya rastiyê didim nîşewa, berê xwe nadin min. Aciz bi tê gotin çi huzîra Xwedê. Bijî ya Rabbel Alemîn ev însanê he tişto ji min hatî min kir. 950 sal emir min dawo hê jî nehatin ser rastiyê. Ecebo tu niko cizogê bidî wo. Yani artık Xwedê bes ez hew îdare dikim. Yani tûla min veke yani. Tabîr caiz. Xwedê Teala jî dibêje bila ya Nuh aleyhisselam bêje ez ê wezîfekê dim te her wê wezîfe xwe pêk bîne. Bêje bila ser çava. Bêje here hezar em bêjin firax lalî yê heriyê çêke û bîne huzîra min. Hazretî Nuh jî çit rojgê salgê heyvgê ko çi qas meh çi qas zeman va laliya di pêk înitine hezar sala hezar laliya Tê huzîro pêxember Şeyh Xwedê Teala bêjî ya Rabbel Alemîn ev em çêkir Xwedê Teala jî dibêjî ya Nuh ev tiştê te çêkirîn ev laliyên te çêkirî ev firaqê te çêkirî bişkêne. Dema bêjî bişkêne Hazretî Nuh pişkê qehirit. Bêjî ev qa moyî pêve ev qa me ta pêve dî ça cê de bişkênim. Dema aciz dibe Rabbel Alemîn carî divê reş teq dibêjî ya Nuh. Fekî ev tiştê te bi destê xwe çêkirî bi axê. Kî ax ne tiştik wele muhim e. Ji me re muhim ama her derî heye. Ev tiştik wele önemsiz te bi destê xwe piçik zeman dayê tu dibêjî çêke. Ema ez dibêjim te bişkêne tu pê diqeherî. Tu ji min çi dixwazî tu dibêjî en eşrefî mexlûq. Dinyayê de en tişto li min qenc însan tu dibêjî min zararê bide û. Merhemeto min weqo mezin e, weqo zêde ye, ez nikarim ez zararê bidime evdê xwe. Hindî ji min bê ev merhemetî têm. Ev merhemeto henê jiyana henê ew rihê xwe daye wê heremo Silûpiyayê. Daye heremo em bêjî Mîsil ya Cizîrê ya Botanê. Em jî zarokê neviyê Hezretî Nûhîn. Merhemeto me Silûpîliya ji hev re jî heye û ji yê xerîb re jî heye. Yanî ji ber yekê ji merhemetê ve jî rengîn e. Heqîqeten wek başkan gotî pariya devê me de em dikarî bidîn yê yabancî yê derem yê xerîb an cîranê me. Zêdeyê me ji milê spehîtayî ve gelek zêde hene. Yê zengîn jî wele, yê feqîr jî, yê xwendî jî, yê nexwendî jî. Saet xweş. Ti kes teme miletê me nemerde. Dinyayê de ez bar nokim miletiş miletê me merdtir çav vekirîtir hebe. Ya rast em Kurd yanî wek miletek wek gelek ya rastî mêvanperwer in, reh sivik in. Însaniyeta me jî gelek heye. Hêvî dikim yanî ev bigihîje nifşên me yên dinê jî. Ji ber ku kevneşopî edetekî gelekî xweş e. Yanî di İslamiyetê de her mesela gelek bajar wek bêjin bajarê Ereba, welatên Ereba jî ew jî Müslüman in. Lê ev çanda me wan re tune ye yanî merhemeta me hêvî dikim her hebe. Dest xweşiya te dikim mamoste gelek çîrokeke gelekî xweş bû. Temaşevanê hêja ca êdî em berê xwe bide hinek ew hemwelatiyên me yên li Îstanbulê, li Enqerê, li Îzmîrê, li Edenê, li Konyayê ew kesên ku meraqa Silopî dikin. Bêka gelo ew ê biçin Silopî ew ê çi bivînin? Deverên dîrokî, deverên turîstîk, deverên geştê guzariyê bêka çi ne? Ew jî niha li ser ekrana TRT Kurdiyê bi foto nûçe ew ê were ser ekranê. Li wê temaşe bikin, dû re dîsa em ê li wê derê bin. cî henin tesîreke mezin didin jiyana mirovan. Hin cî henin ji bo dîrokzanan çavkaniyên bê hempan in. Hin cî henin çand, huner û kevneşopiyan û qewman digînin hev. Yek ji wan deran e ku ew jî pêşiya zayînê ava bûye. Silopî. Silopî berê bi Mûsilê ve girêdayî bûye. Dûra ketiye destê beg û mîrektiyan. Gelek qewm hatine û derbas bûne. Wek Gûtî, Babil, Med, Asûr, Pers, Sasanî û gelekî din. Silopî navçeyeke gelekî stratejîk e jî. Axa sînorê Silopî, Iraqê û Sûriyeyê ve girêdayî ye. Devereke wisa ye ku dema mirov li zikak û kolanên Silopiya digere, rastî berhem û baweriyên cuda tê. Yek ji van deran ew e ku ew jî dikeve nava axa Silopiyê, çiyayê Cûdî ye, ango Sefîne ye. Sefîne bi maneya xwe keştî ye. Keştiyan û pêxember ku li ser çiyayê Cûdî sekiniye, ji bo xiristiyanan jî ciyê keştiyan û pêxember ciyekî gelekî pîroz e. Her wiha kenîseya Deyrel Cûdî jî li wê derê hatiye çêkirin. Medreseyeke heye ku di nav gel de weke Medreseya Nû Pêxember tê zanîn. Ew li gundê Cimayê ye ku hatiye çêkirin. Li hemberê vê kenîseya Mart Şumûnî heye ku bi sala ye li ser piya ye û li benda mereqdaran e. Hin pirên dîrokî jî di nav axa Silopî de bi salan e rêwiya dibin û tînin. Yek ji wana ew e ku ew jî pira bêspin e. Ev pir bi dîmena xwe bala gelek kesan jî dikişîne. Pira şaxê, medreseya wê, qeleya wê, deverên kevin bangê geştyar û turîstan dikin. Di van salên dawî de Aboriya Silopî de rêjeya turîstan jî zêde bû. Sedema vê yekê jî huzûr û aramî di nav axa Silopî de belav bûye. Ji me gotin, ji we jî çûn din. Silopî li benda we ye. Bila hanê va min xayna malê her xwedê bi xaynê lê hê heynê lê hê hê neynê lê oy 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 تب خدای کل بخرام نبای تبی آقا شرد قاضی بغداد حسین برال من مقاطبای بلا هانه واد دلا چار چوا چجا خرانه بای بلا هانه و غنغاینا مال هر خود بغاینه لی هینه لی هینه لی وی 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 وش بمته لی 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 وش بمته وای وای مجنوب ولا واي واي ام بحيرانة ولا لا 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 مجنوب ولا واي واي. Bike were lê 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 û bi sohbetê way way Bike were û lê dîlberê bi sohbetê way way Ay subhet xweş e û lê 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 bi saetê way way Subhet xweş e û lê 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 bi saetê way way Hîn derfetê hindik didî me Hesên abê. Vêca qe gazin daş me dikin heja dibêjî te strana kurd vefirî. Kinik dibêjî hal bû kî sîce Hesên e ha ne sîce me. Ya ana te vêna peşkî ra şa te ji min re neşand ha. Abê vêca ev strana ha. Abê te tê de Bû te taybetî bû gelê Silopiya hemîşkê. Lê ez te re bêjim te vêna Herî xweş evê nabû ha. Dengê te hêdî dî vedibe. Ez tirsim bername xilas be hêca dengê te vebe. Ha veca ji nî nî got dengê min vebe. Bername xilas bin nî deng vebe. Di vê navberê de mesaj gelek hatine. Heta ku ji destê min tê ez ê mesajê we heta ku ji destê min ji ber ku yani ez ana hat dinêrim ji 300 zêdetir mesaj hatine. Ez nabêjim ez kîja bixwînim kîja nexwînim. Hinek gelek kes gazij dê xwe jî dikin ku ji ber ku mesaj gelek hatine ez zanim wek bêjin Mesajê we di derbarê kêfxweşiya bernamê de ne. Di piştê bernamê jî ez van mesajê we dîsa kesê ku ji wan re şande ez wan re bixwînim. Mala we ava be. Heta ku ji destê me tê ez ê mesajê we bixwînim ku gotiye divê te bixwînî keko. Silavê xwe ji hemiye re şandiye gotiye ez gelê Silopî me. Ji ji başqanê xwe re ji hebo hebo navê we gotiye. Gotiye ew kesên ku li stûdyoyê ne xebate xizmetek herî mezin didin ji bo bajarê Silopya ku meriv çiqas spas ke ji wan re kêm e. Ez xweşiya te dikim bira ke ez te navê xwe nenivîsandiye. Gotiye ji kerema xwe bixwîne. Gotiye ez Adîle Bîlen ji Fatîh Bîlen, Osman Bîlen ez ji wan re silav dişînim. Xurûra me ne gotiye. Ji kerema xwe gotiye mesaja xwe bişe. Ji ber ku te gelek gelek te gotiye ji kerema xwe em dî min wê dît yanî. Di vê navberê de ser masa me yanî evana deverên wek bêjin amûrên yên xisûsî yên Silopî ne, ji Silopî hatine vê derê ji me re. Tabî keştiyên nû pêxember jî hûn dibînin ser masa me du heb keştî hene. Çîroka van keştiya jî heye. Ne wisa kekê Fatîh? Hûn vana li Silopî li atolyeye ew kê de çêdikin? Atolyeyê de çêdikin? Atolyeyê de çêdikin. Ev em hûlê bêjin wê rojê me pêşo berîn û sê çor roja me cihê gencên me xortên me vî şoxlî dikin em çûyîn me serê gil wadam me ziyareta wa kir û me bengê seyra wa kir kava gemiya çawa çê dikin û ew jî ji me re hem gotin Fotoğrafê wan jî tê ser Belê fotoğrafên wan jî hene. Belê. Û elvê de bi taybetî mamosta Mehmet Kösen Belê. resmî de jî heye, fotoğrafa de jî heye. Belê. Ez silav û rêzê xwe ji wî re rê dikim. Ew vê dersê didit gencên me. Dera yani ev atolya lê dişixulin merkezek ya genca Bağliye Gençlik Spor Müdürlüğü me û Sirûpya ye. Biraderê me Mehmet Xoca, mamosta Mehmet talebên wî hene û bi destê xwe hunera destî ev demê yani mevanekî ye me be bi taybetî em vê jê re hediye dikî. Çunku ev ev gemiya her yani sembola Şirnex e. Sembola Nuh pêxember e. Sembola Çiyacî Em dîsa spasî bû wat kî medveyekî gencên me zarokên me pê dest huneriyê pê şixul û tiştê keyf navê wa bê hildan. Demê mirovê ji Silopiya ev sinet û tiştên hûlê taze bên bîra me. İnşallah dê welê bit. Bes me spasî bû weşand lê divê em jinên xwe jî ji bîr nekî. Ev îro ev destqetên he şarederiya me ya Silopiya çanda merkeza çanda jina heye. Belê. Li wê derê keçên me, jinên me, dayikên me, dayikên me li wê derê bi destê xwe va çêdikin. Belê. Em vê dê spasiya xwe bo hemiya jî çînî dest û tiliye we sax bin. Mala te ava be hêjeyê min Xwedê ji te razî be kêmasiyetê jî nede. Hîdî dê tê em tên dawiya bernama xwe. Mala te ava be ku tu îro beşdarê bernameyê bû ji Silopî hatî ser çavêm ser serê min hatî. Ez gelek spas dikim destxweşiya te dikim. Remezanê Silopî mala te jî ava be. Tê dawî de tê straneka dî jî mala be jî. Ev derfeta we dayî me ez gelek rêz û silav min bû te heye pa min rêz bû te û بو صدقا بێژی و سلامê min ji re jî hene û ev derfeta başxan jî dayîme em gel hatin vêdê Fatîh Bîlen bi rêz ez gelek spasiya jî dikim jî razî bim û Osman Xoce jî û kekê me Mehmûd Birayim jî. Mala te ava cî ser çavên ser serên me hatî ji Silopî heta vê derkê. Xwedê ji te razî be. Îro mêvanekê min gelekî hêja jî hebû ku xebateke xizmeteke gelekî mezin dide ji bo Silopî. Hêjaya min di navendê de çend çend kes li wê derê tên perwerde dibin, eğitimê dibin. Ya kursê de. Ya kursê. Ve ev dönema borî vasê çar heyva de 103 kurs nêzîkê 5000 kursiyer eğitim ditiye. Atölye gemiye bigires destqetê xeto em bêjî tel qirma bigires mehfîrêş kilimê heta kamera önü oyunculuk kursê jî em dê nivîskariya senaryo kursa lîstikvaniyê jî em dîne. Hêja em çî ser çavê min hatî, ser serê min hatî. Mesela ev fırsat hewa dayî me em gelek ji pê keyfxweşî. Xwedê şeva razî be, şeva û ekîba hoş Sıdık abe û ji TRT Kurdiyê. Min dest tiştek dî jî lê bikî me Serokê Komarê Recep Tayyip Erdogan jî ev fırsat ezmoniya TRT Kurdiyê dayî me em derdê xwe dilê xwe li vê dê vole bikî em şikranê xwe şû re jî diweşînin. Mala te ava ser serê min hatî. Îro hevalekî me birakî me jî hebû ew jî Mahmûd bû Mahmûd jî ser çavên ser serê min hatî. Mala te ava be. Te jaba ev tiştê hûn vê derê dikin dawiya heftê de çand û hunerê serfiraziya me gel mezin e. Em pê herema em bê dişxulin em pê gel serfirazin mala we ava bi. Vê derê jî em sê çar selam hene gotine min divê tu bêjî li Şirnexê Hazim Kekê Hazim, Hozan, Medîne, Mehmet û yên dî nayên bîra min silamê hemiya ji te re hene mala te ava bi. Gelek silavê Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Temaşevanê hêja heta ku ji destê me hat Silopê got. Îca ji me gotin ji we jî çûndin. Heta hefteyeka din bînin xêrê xweşiyê de ji dengê dengbêj Remezanê Silopê me xatir bixwest. Ev stran diyariya bo hemî gelê Silopya û hemî havalên me yên malê û hemî cemaetên me û de taybetî bo Etan Ökten û Senanî Dîn Mêrsînê. Yaman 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 Hayle sevdali ke yaman mitgo yaman tetgo yaman Hayle teye goşte laşe معفدالي خد حليا بمسقلا بدرهمان Hayle sevdam hayatı vaskiri masik derman damar.